Cemşid. Demagun vêran û talan dibin, siftê ziyaret, siftê mezer, qaçax û eşqiya pê dihesin. Wek du qaçaxa ez û Cemşid, me berê xwe da wî gundî vêran. Heta ku şevê bêndera stêrka bi ser serê me da rijand û komka sêwiya geş kir, em mişî. Dûrî nelê wêranî çi qes dûr e wê çaxiyê me fehm kir. Lê gihaştin qeder e, em gihaştin. Bêndera stêrka li ser serê me, komka sêviya taca serê wê. Siftê mezerê ziyaretê gund bi me hesîn. Te digot qey ew miriyê xwe gîhayê li bejnê kerbeş û serkeşîş û qumqumok bi hev re hêdî hêdî dihezîn. Cemşid yek bi yek li mezera gerî, ew û siyawiyê ji nava wê şevreşê da ji wî reştir, yek ji yekî dirêjtir. Ku diçûm berkîjan mezerî, navek ji devê wî derdiket bi sê kerî. Rahîme el Fatma, Rahîme el Fatma, Rahîme el Fatma. Piştira bi xof û tirs li min vegerî, ez şaş dixwînim, an li ser va hemû mezera her yek nav nivîsiye. Ma çê dibe ku navê her kesî Rahîme el Fatma be li vî gundî umîd. Ma çê dibe ku her yek kes be yê ku mirî. Piştî temenekî dirêj nuh fêrî zimanê Tirkî dibî, Cemşîdê Kerboranî. Xuya bû ruhuna El Fatiha şaş dixwand. Her şeş qelemê berîka wî jî xwandin nezanî bûn. û li gorî wî ev şaşî li ser her balgî bû. Ew çi şaşî bû vê nîva şevê, Cemşîd ji dil tirsî bû. Çaxa ku şaştiya xwe fehm kir, dest kir qirikê wisiya xwe zebt kir, vê nîvê şevê Cemşîd li wî gundî kenê xwe teqand û gundek ji ziyaretê firî. Ziyaret li hev ket, te digot qey torbê bêdengiyê dirî. Heyat dihat, me qestê dest da, girasê mirinê dibirî. Cemşîd di xew da kuştin, xewna wî di nîvî da hiştin. Cemşîd ne bi mêranî, bi destê dilên kesên ku nikarin xewkin kuştin. Mirina di xew da, şekirê di dev da, dengê ava Dîcle di guh da, Cemşîd hêjî dirazê, li rojhilata wî çiyayê rema, li wî qewergirtiyê tehtê xema. Sarincê bi ava qerisî tije dibîne di xewnê da, dew 4 salin da dikeve binê wê sarincê, hê negihaştiye ev dev 4 salin, wekî ku dew 4 gewriyê tî xal wî badin. Ev dev 4 salin xew dike Cemşîd, ev dev 4 salin xew dikin Cemşîd. Niha ku ez diçim ser kîjan mezerî, vê carê ez yek navê dibînim û dixwînim. Dibêm qey di her mezerî da ew yek kes ji bo her mezerî carek din dimire. Ew wisa mezer pir lê bê kes. Niha fehm dikim ku Cemşîd rast xwandibû. Li wî gundî bi rastî jî navê her kesî gundî Rahîme, bi rastî jî navê her kesî gundî Rahîme, bi rastî jî navê her kesî gundî Rahîme, bi rastî jî navê her kesî Rahîme el Fatmaya.